Belê temaşevanê ja rojnameya Milliyetê em berdewam bikin niha dibêje vê carê bila ji nav Kurda serokkomarek derkeve hevserokê HDP'ê di heman demê de namzedê serokkomariyê Selahattîn Demîrtaş gotiye çima ji nav Kurda bila serokkomarek dernekeve eger ku ê ku derkeve koşkê divê wîjdana wî kese bi. Demîrtaş wekî tê zanîn temaşevan nêja bi tembûrê jî xistibû hevalê me ew dîmenên Demîrtaş hazir kirine hûn bixwazin dîmenên Demîrtaş em berdewam bikin. Day delîla min berin, day hevala min berin, Sê salan berjê birin, dayê dûrem heval birin, Sê salan berjê birin, dayê dûrem heval birin, Porê xerîba min sor e, porê hevala min sor e, Paşta gulkê dilorem, şuştina xelkê çi zor e. Paşta gulkê dilorem, şuştina xelkê çi zor e. Nizanim dengê wî gelekî xweş bû. Bi rastî jî hin stranbêj hene li meydanê digerin dibêjin em strana dibêjin lê belê divê Demîrtaş du sê carî guhdarî bikin.